Nêzîkî salekê ye ku Yekîtiya Ragihandina Azad li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi tevlîbûna hejmareke ji yasesaz û rojnamevanan li ser rastkirina zagona ragihandinê li Bakurê Sûriyê kar dikin. Hevseroka Yekîtiya Ragihandina Azad li herêma Cezîrê Evîn Yûsif ji Dengê Emerîka re da zanîn ku xalên zagona nû bêtirî xwe li kêleka mafê rojnamevanan diparêze. Dem dirêj bi li gorî pîvanê navnetewî bi li gorî pîvanê rojnamegeriyê bi tiştêk êk ji civaka me re û ji waqeê mintiqa me re yanî munasib bi me wan giş kom kirine. Ji xwe stînada me li ser wan zagonê navnetewî bû. Di komîda amadekar de gelek dezgeh nûnerên saziyên ragihandinê hene û her wisa rojnamevanên serbixwe jî cihê xwe tê de digirin. Rojnamevan Ebdilhelîm Silêman tîne ziman ku reşpelika ku tê amadekirin pir li pêş e li hemberî zagona ku di 2015 de ku gelek kêm û kurtasiyên wê hebûn. Ev reşnivîs yanî ji xwe hatî ji bo wek di kêmaniyê ê di ragihandinê de û karê rojnamegeriyê di devera me de çêdibe bêtir wek dibê yanî rêxistin bike û çareser bike ew pirsgirêkanê ê ku rojane li ber rojnamevanan derdiketin ya jî li ber saziyên ê rojnamegeriyê li deverê. Li aliyekî din hin rojnamevan rêveberiya xweser rexne dikin ku binpêkirinên di mafê rojnamegeriyê de li bakurê Sûriyê dibe. Rêveberiyê Tora Rojnamevanên Kurd Sûriyeyê Heybar Osman di vê çarçoveyê de da zanîn ku di vê salê de sê kesên binpêkirin ku di ji hêla rêveberiya xweser de di mafê wan î rojnamevaniyê de hatiye kirin û tomar kirin. Ji xwe em wek Toreya Rojnamevanên Kurdên Sûriyê îsal heta niha me sê kês ê binpêkirinan me tomar kiriye. Yek jê rojnamevanek bû nûçeyên şaş belav kirin, her wiha rojnamevanek din li gor em bêjin rêveberiya xweser ew jî nêzîkî nirxê civakê bû, sîwan em pê re bin em ne pê re bin. Rojnamevanek dijî keç bû, hin rapor belav kiribûn lê her sî rojnamevan dema hatin sizakirin ne li gor em bêjin zagona ragihandinê bû a ku niha li deverê yanî ew sizayê wergirtin ji dervayî zagonê bi xwe bûn gerek di riya dadgehê ba. Li gorî Yekîtiya Ragihandina Azad zagona nû de yasayên zindankirinê rojnamevanan tune ye û tenê du caran tê hişyarkirin û agahdarkirin. Hêjaya gotinê ye ku li Bakurê Rojhilatê Sûriyê di nava rojnamevana de deng bilind dibin ku qedexekirina zindankirina rojnamevanan wek prensîpekî giştî di Hevpeymana Civakî de ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê were çespandin. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.